Ev dem û hemû demê we xweş bên temaşevanê hêja û delal. Em ê îro cardî bine mêvanê Qamişlo lê vê carê em li taxa Hilêliyê ne ew jî girêdayî bajarê Qamişlo ye. Em ê niha herin dayikê xwe bibînin, dayikê xwe ziyaret bikin, rewşa dayikê xwe nas bikin û ûn jî bi me re ji xwe hûnê derbas bibin, em jî bi derbasbûna we kêfxweş dibin. Em ên hev hevdû re çine cem dayikê xwe. Dede merhaba. Ahlen Çawa yî? Sax be, Xwedê ji te razî be. Oy Xwedê emrekî dirêj bidê te ya dê. Sax Çawa yî tu sax baş î? Elhamdulillah ez baş im, sax be keçika min. Sax be gelek spas. Ya dê em karin heme navê te nas kin. Navê min Zibêda Faris. Oy ser çavê min, ser serê min ya dê. Ahlen we sax. Ya dê ji xwe em kêfxweş in ku em bûne mêvanê mala te. Te jî wextê xwe ji me re veqetan. Em gelek kêfxweş in. Em dixwazin hê bêhtir ya dê nas kin. Ya dê ji kengî ve li Hilêliyê ye, ya dê çi kar kiriye. Çi tê bîra te ji karê te yî dema derbasbûyî tu bênê ser ziman em jî tecrûbê xwe ji te digirin kerem kin. Sax be wela law karê berê em li vê dekê bûn bexçê me hebû me ê min min kar nedikir ez rast bêjim. Halê mala bavê min xweş bû. Me bexçe datanî me bexçê xwe qirşê xwe me dan bi nêvî me tiştê xwe dan bi nêvî xelkê çêkir. Pazê mara bavê min hebû 100 mî hebûn li devê derî. Xelkê dihat mesela guhar rêj dikirin û çêkir bi nêvî. Min kar marê wilo giran nekirî. Ez neçûm Yanî me xel dimaliştin bi nêvî. Ez neçûm pûş mûş. Xel diçûn pûş, xel diçûn devera ê me em neçûn. Halê me elhemdulillah xweş bû. Elhemdulillah. Û keçika min vê dekê heme kar hebû ev. Diçûn pûş binê derê pûçî dikirin û dihêran û dikirin kadîna û heywan xwedî dikirin. Li vir ev bû. Ya dê wexta Hilêliyê ji xwe nû ava bû, tu lê bûyî yan jî çawa? Na na wextê ku nû nû nûka ava bû ez ne lê bûm yanî hema bê nû ava bû û bê çend mal ketinê em li vir in. Erê erê. Ya dê di wê demê de dawetê berê têne vîra te? Ka ji me re hinekî behs. Dawetê berê la û berê mesela bû bi qelena bû dê qelenê bida û li vîn jêr çêdikirin. Ev kilîl milî tiştê wilo tune bûn. Eva bû siya ser rû bi ser we cihê dadikirin dibirin. Me xwarin çêdikir. Me zavet çû ser xanî darik me digot darika zavê. Me darik çêdikir û me hemû şikil pê vedikirin yani sêv û şeklê vê ristika û dîkik jî şer jê dikirin pê vedikirin. Piştî got. Ev li Hilêliyê ev çêbû. Piştî ku dîk şer jê dikirin pê vedikirin bûk dihat yanî bûk derbas ba hundir îca xorta xwe hicûm dikir wê darkê ji hev dixistin dîk direvandin dibirin malkê ji xwe re çêdikirin û dixwarin. Ev bû. Ev ji dêla kehr ve dîk bû. Yan kehr jî hebû. Na na kar başqe û kar wextê ku bûka bûka me bida ew karê zava karê xelkê karê xorta mesele wê mala zave bidana. Wê bihatana bûk bibrana û karî dida. Ey cavê da wî kar nedan yek harisê vir bû pere didanê dan wî harisî ew haris dibû rêber ji xorta re û jê re got Salhê Cimo û pere bidanê û ê biçûa. Li xwe behr dikirin. Li xwe behr dikirin. Îca carkê keçikek ji vir birin keçik qîza mala Elî Fendî bû kurmanc bû û dan mala Hecî Mensûr. Hecî Mensûr jî ereb bû. Ê wextê gihatin û bûk birin Xorta dawa karê xwe kir û niza bê çilo li hev nekirin em bi hev ketin. Em bi hev ketin jê re got Hecî Cemîl mezinê gund bû ê vir. Van ha ew çûyî rehmetê zarokê wî sax in. Hecî Cemîl jî da pêşiya xorta û me li hev xist lê. Li hev xistin û bû şerê ereb û kurmanc. Îca gilî kirin hatin em giş girtin. Zilamê me giş birin. Giş birin û Hecî Cemîl jî birin got tu rêberî wa yanî te wa elimandî he axirî vir di wê di wele heya ku em ji hev safî bûn. Ya dê ji xwe te anî ser ziman te got bû şerê kurd û ereb yanî zave ereb bû yan bûk ereb û bûk kurd bû bûk kurd bû. Bûk jî ne kurda kurd bû niza çîk bûn lê navê wa ji bîra min çû ne mihelmî ye. Merdilî bû. E merdilî bû niza lê yanî bi kurdî. Erê. Bi Cemala Zavê şer ji aliyê ve derket. Erê ne tişt nedan me xortê me xwe cûn kirin seyarê wa seyare çikin hatin çavê birê bûkê birîndar bû tê bîra min. E. Û dawet feşkilî negihane hevdu. Na na bûk birin û ew çûn û ca hikûmetê girt ser gund hemem girtin la. Erê wala. Min got belkî bûk û zava jî negihane hevdu. Na na bûk û bûka xwe birin. Îcar bû şer bû yanî îcar bû wek bo mana tu em ereb in wev kurmanc û wilo li me kirine. Barê me giran bû hikûmetê xortê me giş girtin. Yadê heta çiqasî di hepsê de man ew xort? Xwedê ê çîkî berdan lê bes Hecî Cemîl rehma Xwedê lê be ew rêberê yanî got bi devê te bû rêberê wan bû. Hecî Cemîl va ew dawî hebû erê wele. Ew ê ku serkêşî ji xorta re dikir ji bo ji malbatê zavê pera bistênin. Ew di wê çaxê de hate girtin jî wê çax. Ya dê ji xwe te got te got hate girtin. Ê ji terefê mela zavê ve kes nehate girtin illa ji terefê mela bûkê ve hatine girtin. Yanî ew jî çima kurd bûn. Ê bi Xwedê la çima kurd li hûn wilo qedirandin. Qedirandin. Bo mana tu. Yanî bêedaletî wilo we nedî bêedaletî çêbû di wê demê de. Na me nedî bes me dê me dî bû yanî mesela wextê go şer çêbû go wana go mal Hecî Mensûr go mana tu em ereb in ev kurd in wilo li me kirin. Yanî hesasî çêbû. Hesasî çêbû erê wilo. Û piştre wextê ji xwe ji hepsê jî derket. Îca wextê. Yanî kuştin çênebû. Na na kuştin çênebû serşikenandin çêbû. Û birê bûkê jî çavê wî na der bi qizêz ketibû yêdê û Hecî Cemîl tade lê hat yanî gelkî wî girtin û bi pera û de û de xwe çêkirin. Her lawik dibirin ser cihê teswîrê wana lawik didî jî ji lawik re digot bê min ez nabînim çavê min xerab bûne. Axirî wela carek di do sê li hevdu hatin. Yadê piştî ew bûyer çêbû. Vê ciha piştre jî te dî ji xwe bûk û zave nasekinin yanî. Timî dawet çêdibin, weke te anî ser ziman darka zavê çêdibû. Yanî piştî ew bûyer çêbû, ew edet hatine sekinandin yan jî hê berdewam bû. Êma niza ême wa bûka xwe bire min nizan adetê wa. Yanî pişt were neeynî ew mal. Yanî pişt ev edeta bûka yanî dara zavê û kehrê xorta yanî divê taxa hilêliyê de. Yanî piştî ew bûyer çêbû, girtin çêbû, pevçûn çêbû. Ew erf û adatê daweta hatine sekinandin yan jî weke xwe me? Na, nehatin ji bo wilo yanî bi sekinan. Na, nehatin Nehatine sekinandin. Nehatin sekinandin. Heya hema şixulê ez bê belkî 20 sala hatin sekin. Hema min layê xwe zewica min got ebeden zê wê darkê ji layê xwe re çêkim. Te çêkir ya? Na min got zê çêkim Kesî biya te nekir. Ke bi a min nekirin got tê tê xerabiyê tê xê wê zarok xwe hicûm kin û şer çê bibin ne lazim e got. Niha jî vê cid min e Nadiya û me dixela ji war çê dikir. Cihê wek me xweştir bû. Berê dema berê yanî xweştir bû. Xweştir bû. Me zave nedî bûk ser doşek datanî wê bûk ser rûnişta. Ew ê zave bihata ser wecê wê hilaniya û wê derbas ba ew şeş heft xort bi hev re dihatin. Erê wa. Yanî ew adetê berê xweştir jê dihat. Ew adetê berê îhtîram hebû, fedî hebû. Niha ka ma bûk tazî li Nadiyê ma. Ev ne ne ti çîk e. Em naecibîn, em ê berê. Yanî nema biya we dikin. Na. Cihilên ha nema biya we dikin. Dûrî heş hadiran bê ma bavo zilamê wa qey xwe nafikirin ma nabê ev çi tazîbûn e. Berê modêl derketibû fîstanê kin bû hewlo ser çokê digot mîdî. Yanî ji xwe diran ne zêr jî devê te diran. Ji xwe diranê te yê zêr jî hene. Erê diranê wî zêr. Ka ji me re behs ke emrê vî diranî çiqas e? Xwedê la emrê vî diranî zêdî 50 salî. Yanî tê gava ez bûm bûk min çêkir. Ev ê tê bûkaniyê bû. Ya dê çiqas ew ser mele zavê bû ser mele bavê. Na bavê min ji mir çêkir. Ser mele bavê bû. Ji lîre zêr qusandin qusandin û çêkir. Belê. Wê ci ka behsa bûkaniya xwe te ji me re nekir. Me behsa şer jî kir, me behsa bûk û zavê jî kir. Wê ci ya te çawa bû? Ka ji me re behsa ya xwe bike. Bûkaniya min jî ma ez bavê min ez dam û dîwar di qeva min û mala xezûrê min de bû. Û ez peya birim lê ne bi seyara. Nêzîk bû. Ne dîwar bû. Te got dîwar e. Dîwar ez wilo li dora gund digerandim û bi stiran û bi çîk û ez birim. Ew zave serxanî bû ew darkayê min jî hebû. Darik hebû yanî. Te alî darkayê çê nekir? Te got dîwar navbera min wî de bû. Ê dîwar navbera min û mala wa de bû. Erê wexta vê ji darkayê çê kirin te ehlî nekir? Ma min ê çima xorta çê dikir alî dikir. Erê wala. Erê yadê ji xwe dîwar navbera we de bû. Bes yanî wexta hûn mehr kirin yan jî çê nedibûn bi hevdû re dan û standinê jî bikin ne weke niha bû yanî. Ka ji me re behsa hingî bike yanî. Yanî hûn bi hizkirin gihane hev yan jî hûn mirovê hev bûn berê çawa bû? Xwedê keçika em mirovê hev bûn lê hizkirina berê yanî tu bê wilo wilo na. Yanî dê û bava hûn dane hev. Dê û bava bavê me û ca me bi gota yanî filan kes qenc e. Me deyne kes xwe Yanî kes ji ya dê û bava dernedikir. Na na me neşêwirî nego yanî hûn ê bikin ya nekin. Belê. Erê wala. Ya dê xeyd jî hingî nebû. Berê wala xeyd hebû. Xeyd hebû. Carna xeyd hebû. Tu carna xeyîdî ciya bû? Bi Xwedê ez ne xeyîdî me. Tu ne xeyîdî. Ez ne xeyîdî me. Bes teb'ek bavê min hebû gem bixeyîdiyana jî em dibirin mala xwe mal. Digo yanî ne xeyd em ji xwe re naecibîn. Dayik û bav hemû wilo ne. Heta niha jî wilo ne bes Na ê ne carna ê li ê gorî niha dilê ê wa berê çê nabe. qenc in ê niha ne wilo ne ji wilo ne. Yanî ê niha wilo nemaye dê. Hevaltiyê zarokê xwe dikin û dên hene ji qîzê xwe xera dikin. Yanî belkî ew qîz jî biya ciya xwe nake dikeve sikura diya wê. Belkî yanî ew jî zarok dizewicê yan jî tiştekî zewacê nizanê. Dikeve şaşitiya de û dikeve sikura diya wê de. Erê keçika ma çi bidikin stê cawê. Belê erê. Keçik çi bike dibê cawê edeba cayê de. Erê. Ew jî dibêjin şins e. Cihê hinka xweş e û cihê hinka jî nexweş e yanî. Eqliyetê insana carna tebqê ser hevdu carna na tebqê ser. Nayê wê manê dayika wê ew xira kiriye yan jî stûyê dayika wê de ye. Tu dibê çi ji bo wî va tişta ya dê? Yanî em Ê ma belkî Hîja dê dixwazê mala keçayê xira bê. Carna ha Hîja dê dixwazê diya keçayê neqenc bê. Yanî hemî dayikê me jî Ca dê jî carna jê tiştik feqîran nizanin jî illem stê dê de ye. Zarokê meriv bikevin bê sûcê we ye. Hûn çilo bikin bê cawa ya bo cawa cawa. Erê wele. Ya dê ji xwe em zêde te jî nawestênin. Bes pirsa min dî jî hema em zanibin ev taxa tilê çend taxê wê ne û taxa hilêliyê ji xwe ber fereh e yanî. Wexta em dibêjin çend taxê wê ne yanî çend şar'ê wê ne. Çend şar'ê wê ne, çend eşîrê wê ne. Meselen ji gunda hatine ev kesê di vir de bi cih bûyî, eşîrê we heme dizanibê û çima navê bû Hilêliyê. Û ji xwe Hilêlîke dî jî heye ya xwarê û ya banê. Vêce îro em mêvanê Hilêliya banî ne ez dibêjim ne? Hema em karibin harê jî nas bikin. Çend eşîrê wê ne û çima navê bû Hilêliya dê? Lê bi Xwedê keçikam ez ser çima navê bû Hilêliyê ez wilo nizanim. Belê. Yanî çend eşîrê wê ne ya dê di vê Lê eşîre jî ma kî zanibê kî eşîre kî. Yanî wextê giliyê ava bû em ji vê her vê Hecî Cemîl ne min ha jî berî ha got ew li Hilêliyê bû û mixtar hebû mixtar mala bû Eşka jê got mixtar apê Staz Faroq bû apê wî bû Kurdûnde bû ev milkê vir heme milkê mixtar e. Ew bû Hecî Cemîlî ca her du vê dawiyê li telê hev ketin bû şer. Bû şer vî go ev vî go ev hinka go Hecî Cemîl qenc hina go mixtar elmuhim mohr jî ket destê Hecî Cemîl de. Mohra eva ki xelkê Ya mixtar. A mixtar jî ket destê Hecî Cemîl bes xelk jî çêdikirin ne bi heq û tiştika. Wilo kê zarokê xwe bi ser cilan da kê çi bira mohra xwe lê dixist bê were qakî. Bes qedrê wî jî li ba hikûmetê hebû. Ev û ev tê bîra min ketika. Bes hilêliyê ser çi ava bûyî nizanim û tax ez nikarim bê hevqa li şarê û tiştê de ne. Ez niha ka. Dîn hem hatin heme şarek halo çê û yek halo çê. Ana ez derdikevim deverna ez bê min vir niha nedîtî. Yanî tu xweşik vedire jî nas nake. Ez yanî ez di vir de ji te bê mezin bûm belkî mezin bûyê kes nema ji hev derdikeve. Tamam. Bi xêr e ya dê em kêfxweş bûn. Sax bi Rebî. Te behsa gelek tiştê balkêş kir. Ser çavê min. Bixwazê di dawiyê de tu ji bo wî dayika çi dibêjî? Ser çavê min hûn hatin ji vir heya ji wir heya vir. Û ehlen we sahlen û bi we ve û bi teswîra we ve. Oy tu saxê ya dê em jî kêfxweş bûn. Û keçika mazê çi bêjim ez ez gelek silava belkî zarokên bîn keçika ku min li Elmanyayê belkî bibîne. Ez gelek silava lê dikim û ez silava li hema ji vê erda ku erda Rojava heya bi Elmanya silava keçika xwe dikim û zarokê xwe dikim. Ser sera ser çav. Ser serê min ser çavê min. Ser û çav nêşiya dê gelek spas malî ava. Sağ olun. Merhaba. Hele ser Çawa çavê min sax bi rehmetê bavê te. Ser çavê me Ser û çav nêşin. Heme tu navê xwe bidê naskirin. Ziyadê Şêrîn im, hevjîna Şehîd Cima me û dayika Şehîd Orhan im. Oy ser serê ser çavê. Hele ser çavê me. Savê em jî kêfxweş bûn. Naskirina te, mêvandariya te. Ser çavê me hele Ser û çav nêşin. Em dixwazin heme pirsa xwe te dî eyd ji xwe me derbas jî kir. Li hemî gelê misilman hate pîrozkirin. Her kesî jî xwe tê de westand û êgo dehî çêkirin û êgo niha jî hêl hecê ne. Yanî em kêfxweş bûn ku her kesî bi xêr û xweşî derbas kir. Bes em pirsa xwe hema serî de ji te jî bikin. Eyd çawa bi we re derbas bû? Wela eyd eyd nema eydê berê ne bi rastî jî. Eyd ne eydê berê ne. Eydê berê yanî em li vê dekê wextê ewila destpêka ku em hatin vê dekê hêm ciwan bûn em zarokê me biçûçik bûn. Har giş berê ve wê derketana sibê heya nîro vî qasî zilamê harê digeriyan li harê li eyda. Em vala nedibûn em ti serê xwe bixurînin. Yanî heya nîro li deriyê me ebeden nedihat girtin heya êvarê me digot derî negirin. Bes ana eyd nema eydê berê ne. Eyd nema eydê berê ne. Û hem yanî mal bê kul û bê derd nemaye. Heme însan xwedî kul û derd e. Kêfa ew kêfa eydê berê yanî bi rastî nemaye. Erê wela. Em ê êvara eydê me derê berê xwe didin ser mezelê şehîda, şehîdê me tê de ne. Dirin em şem'a ser mezelê xwe vê dixin. Em saetkê di dua li wê dekê dimînin û em tên. A dinî rojê sibehê dî siberî ro derkeve, dî sibê berê xwe bidin ser mezelê şehîda. Em li wir in heya saet neh deh û em ê vegerin. Dî si deriyê me vekirî, mêvanê me, heval tên, malbatê şehîda tên ziyareta me. Eyda me wilo derbas dibe. Berî wêna em kulîça ji xwe re çêdikin, em diyafa eydê haziriya xwe dikin, em vê mêvanê me bên, tiştê me caz be. Erê bi Xwedê ev wilo. Kam herin eyda zaroktiya te wextê hûn zarok eyd cardî weh kar û bara eydê dikir. Ji xwe te behsa êşa eydê Erê wela. te anî ser ziman yanî. Xwedê wextê ge ez zarok ew eydê wê hingê ji xwe lê digotin. Me yeqîn nedikir bibi sibe û yanî bibe eyd bibi sibe û em rabin. Me cih çekê xwe li ber serê xwe datanîn Wê hingê destê me ca me hene dikir. Me destê xwe hene dikir sibehê me yeqîn nedikir em ser texta radzan ki rok derkeve em xwe bişon û em herin berê xwe bidin eydê. Eydê wê hingê li ku wê ana li ku. Yanî tişkî wilo xerîb û xerîb. Ana ew tişt giş çûne. Ew kêf û eşq ew tê tine. Îca hek zarokê biçûçik dîsê ew eşq di dilê wa de be Allahu alem bes kejmar e ew kêf nemayî wela. Ji xwe îsal me li gelek ciha me dît jî li gunda jê jî û li hemî gunda jî me dît. Xort rahişt hûne kîska ew çanda wextê zaroktî. Ew çand îsal cardî dubara kîska li eydê digeran. Li vê taxê jî wilo çêbû li cem wan? Na wele me li cem xwe nedî bes me ser televîzyona wana dît. Me dî gi mezina rahiştibû çikê wela kêfa em gelkî hat. Wextê gulo rahiştibû. Yani ew zikratê berê hatine Erê çûkaniya me hat bîra me erê wela. Erê. Ji xwe wekî dîtirê jî îro weke taxa Hilêliyê ya dê Şêrîn cîranê te te got te got her kes tê cem me jî piştî saet dehê rojê roja eydê her kesî em ziyaret jî kirin. Erê wela. Yanî ev cîranê derdorê te weke dayikeke şehîd, hevjîna şehîdekî heta çiqasî ew dayik bi te ve mijûl bûn yan jî tu wan nakê bi hevdû re. Te got te got çin şema jî pê dixin, roja eydê jî min çine ser mezelê şehîdan. Yanî ew dayikê derdorê te. Naskirina te wan nakê bi hevdû re çawa ya? Di rojê eydê de ji te dûr in, nêzî te ne, çawa bûn? Bi Xwedê ke Katar yanî mala tiyê min cîranê min in. Em û wana bi hevdû re yanî mesen ser mezel bin, em bi hevdû re dirin cem hevdû û malbatik di jî lawkê min û êwa bi hevdû re şehîd ketî. Ji wextê ku em hatibûn vir ca şehîd Orhan ca şehîd Ciwan. Ew jî bi rastî yanî me bi çûkaniya xwe em ciwan bûn, em bi hevdû re mezin bûn û kulê me jî bi hevdû re bû. Yanî êm û êwê bi hev re jî şehîd ketin. Heya çend sala jî em bi hevdû re diçûn ser mezelê şehîda û em hevdû re vedigeriyan. Salê vê dawiyê ca her yek li halê xwe yanî dire. Heya çend salê ewil jî ez û êna bi hevdû re. Em ê biçûana pêncşemba, çiba em ê bi hev re çûbana ser mezel bi saeta tirba wî û a lawkê min li cem hevdû yî. Em li wir jî li cem hevdû dirûniştin heya ke min radibûn. Yanî kula me her dua yek bû. Em yanî em bi hevdû têşiyan. Her du me zanîbû dê êşa me êşa min û a wê yek bû. Em bi hevdû têşiyan gelkî. Belê qediya we jî ji xwe eynî yek e. Erê. Û te got te got êşa me jî yek e. Erê wela êşa me yek e. Û îşallah yanî hûn ê serkêşiya welat jî bikin. Înşallah hêviya me jî ew e. Derda jî hûn ê nêzîk ji bîr jî bikin. Hêviya me jî ew e. Me jî em înşallah em poşman nebin li vê xwîna me nî çûyê û em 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 tişkî bibînin wilo rehnî. Tiştek li ber çava rehnî xuya bibe. Înşallah. Înşallah. Ji xwe digotin ya dê ev êşê tayîne ser ziman jî. Bi rastî jî gomçav dayikê şehîdê xwe dikin ji me re qudsiyet in yanî ji me re taca seran e. Ji xwe dibêjin yadê jî zêde hilûyata jî zanê. Erê bi Xwedê min Tiştên pêşiya me ne jî min xwest em pirs kin yanî ev te çêkirine. Erê Xwedê erê wala min çêkirine. Yan jî kulîçe li cih ne dibê kulîçe li cih ne dibê kombe li cih ne jî em dibêjin sewik. Erê êm em dê kulîçe. Em eşîtî dibêjin sewik. Êm em dê kulîçe. Ji kam ji te pirs kin miqdarê wê te çawa çêkirin? Bi Xwedê ma ne niha gelek derba dibêjin min got ez tişkî miqdara çê nakim. Wilo hema. Ez wilo çê dikim bela gistim çê dikim ez miqdarê destê xwe û çavê xwe çê dikim. Gi hinik carna ji min dipirsin dibê ka çilo min got la wela giz bê filan tişt bi kîloa Wallah çîk nakim bes miqdarê we ez karim ji we re bêjim bes ez ti cayî tişkî miqdar çê nakim. Ez wilo efewî çê dikim bela gistim çê dikim ez elimî me. Ez elimî me. Beraziq jî min çê kiriye kak mehleb û kulîçe hersî. Erê Xwedê ê te saxtir. Û bi xêr û silamet înşaellah eyda bê. Yanî em di hêviyê wa kêliya de ne gom cejneke azad û em bibin xwedî welat, em li her cihê dera Kurd lê em hemû li cihekî cejna xwe bi hevdu re pîroz bikin û dermanê êşa we jî ji xwe we qetek ji kezeba xwe jî daye. Hûn xwediyê vî welatî ne, em jî bi we serbilind in. Em dibêjin her cejnê we jî bi kêf û şahî bin. Û Xwedê Teala temenekî dirêj bidê te jî. Ji bo wî dayikê şehîd e, ji bo wî dayikê gulmû te temaşe dikin. Tu ji bo wî wa nakê, tu çi dibêjê? Helwesta te ji bo wî wa çi ye kerem kin? Ez dixwazim em xwe qewîn bikin hê bêtir. Me kezeba xwe dayê ne tişkî vala ye. Û em dixwazin ez dixwazim ku Xwedê Teala sebrê têxe ber dilê hemû kesî û em jî teva Rebbî û çi insanê ku dilşikestî Xwedê Teala dilê wî rehet bike. Amîn Rebbî. Erê wan. Allahu amîn. Ez jî ji bo te gelek gelek dibêjim te spas dikim û ez rehetiyê ji canê te re dixwazim. Ser çavê me. Malî ava mînê dixweşiyê de. Ser çavê me hele gelekî bi xêrê hele ser çavê me hele yadê hele. Sax be qurban. Em karin navê te nas kin? Necah Brahîm. Oy ser çavê min ser serê min ji xwe me dî tu jî li dikanê bûyî me û ka em herin silavekê lê. Ehel û sehel û ser Savê em jî çava. kêfxweş in dayikek dikan jî girtiye û destê wê de ye jî. Ehel û sehel. Me xwest em pirs bikin yanî heme ka ez te jî heme hinekî wilo min berê xwe bidine temaşevana. Ez dixwazim ji te pirs bikim yanî. Bê firax a. Ev dikan ya te ya yan jî tu lê dixebitê çawa? Na wila lê nexebtim zilamê tê dê ve jî carê dem zilamê xwe min. Erê. Alîkariyê pêr dikim. Û zû ev dikan vekiriye? Ev heyî 40 sal. Maşallah. Ka ji me re behs ke hinekî. Yanî firaxa Berê ev qa firax tê de hebûn yan jî? Na na hino hino em Heme hinekî em li kamîrê jî meyzênin. Hino hino em zêde dikin. Erê. Ne yanî ewlayê dirê firaxa tînê mesele pêncşemê herê bînê înê ez û wî min dikanê rast dikin. Belê. 40 salî tînê û ser motor li hara digerînê û difiroşê. Belê. Esar çawa ne niha li Xwedê esar berî erzan bû ana biha bû. Biha bû. Eh ne wek berîn. Tu bi rastî bêjî berî gelkî erzan bû ana gumrikê tamê ser wan tişt biha kirin. Ne wek berîn. Tenê ev firaxê menzilî cem te ne yan tişt ne dî? Na na firaxê menzilî tenê. Li virê jî dikanê dî jî heye. Belê. Eh firaxê menzilî yên difiroşin. Yanî di vê eydê de te çiqa fêde kir ji vê dikanê? Ji xwe dibêjin haro qedeh dişkin, sehnik dişkin. Ê wela dişkin fêdê ew dike em zinzan. Em navê ber bişkin bes tên ji cem we dikin. Na na dişkin. Bes ew dike ne ez. Yanî tu alîkariyê pê re nakî? Na alîkariya kirin û firotinê ez pê re nakim. Tenê alî dadixê. Ez alî datînim, alî hiltînim û bes. Bes ez pêr derkevim. Tam got dayikin werin bazarê yanî Ez nizanim. tiştine xwe bikirin. Na wala. Ê tamam ji xwe te got ez nizan Eh, bifiroşim na, yanî ez yek alîkariyê nizan pê- bê bi hesab Eh, ne eybe Na ez yanî. hesab nizan bes ez alî wî datînim, ez alî wî tînim, ez alî wî bar dikim. Ez sibeha li cem bim heyak dirê şixul. Erê. Bes alîkariya firotinê ez nizanim. Belê. Haw. Alîkariya hemû tiştî ji pêr dikim. Yanî qûtê mala we ev Eh, dikane eh, ev yanî û dikana xwe me pê yê zarokê xwe. mîşet dikin. Em eşeta xwe ser dikin, me zarok e, bi jin kirin, me bi erd kirin, Maşallah. elhemdulillah. Erê. Me ne mihtacî keskîn elhemdulillah. Belê belê. Ne deyndar im ne maldar. Elhamdulillah. Yani devê deriyê û rizqê we jî Devê deriyê me û rizqê me ye. Tişkî pê Vê caya bo 40 firaxê xwe yê vê dikanê îsal zêde kirina. Xwedê Em bînin çaydanê berê û çaydana sahnekê û tînê, her tişte. çaydana tînê, qizêza tînê, qedeha tînê. Her fetrakê dirê tînê û tê lê zêde dibe. Belê. Ji xwe te got ez niza bifiroşim. Hawa û firotnê Yani niha dayikê vê taxê. Ne diriya te re têne vê dikanê. Tên heya zilamê min tên. Yani tu çê ji war dibêjî yan ew jî têne cem te? Tên li derî dixin, ez bi heya bavê Rezan bê, were firaxa. Belê. Keçikê te jî yayî te nakin? Na keçikê min tune mêr in, ez tenê im. Belê. Ez û Belê. xwa xwe ne. Xwedê ya te jî dirêj kê û Xwedê rizqê we hê jî feretir bikê. Saxbê û hezar Yanî tu fikiriye yanî proja te yî pêşerojê. Tu vê dikanê berferehtir bikê yan tişt nedî bikê. Weke cil û bergê dayîka tişt nedî tirê tu fikiriye yanî tu va tişta Na wala va tişta nizam lê bes ez dixwazim mesele. Tu dixwazê mestir bikê. Mestir bê. Mesele tu ji xwe dikanê dirûnê ne me herê ber mitor. Dikanê xwe dirûnê bifiroşî. Belê. Haw. Em jî dibêjin Xwedê Teala rizqê we hê jî ferekê. Û destê te jî sax bê. Sax bê gelek spas. Ji bo dayikê ku alîkariya Bavê zarokê xwe dike. Ê Li dikanê dimîn tu ji bo a dayika çi dibêjî? Ew jî saeta we xweş alîkariyê bi zilamê xwe merov bike ne kêmanî ye, serbilindayî ye û baş e. Bileks alîkarî gelekî xweş merov bi zilamê xwe bike, bi hevalkê xwe re bike. Belê. Gelek gelek spas. Em jî dibêjin malî ava. Sax bê hezar Xwedê Teala bike înşallah ji dêla vê dikanê di pêşerojê de tu bike mihelekî herî mezin. Gelek spas. Merheba. Ser çavê min. Çawa tu baş? Elhamdulillah em baş in sağ xêr û hatin ser çavê min. Xwedê xêrê bidê te, rehmê bidê bavê te. Tu kar vê navê xwe bidê naskirin? Ez Nisrîn keça mala dawê me. Ser çava. Dayika Şehîd Cûdî me. Ser serê min ser çavê me. Sax bê gelek spas. Ji xwe em jî kêfxweş bûn. Sax bê. Naskirina te, mêvandariya got te. Derî ji me re vekir an jî derbasî wela te bûn. Hatine û ser serê min hatine. Sax bê qurban. Em dixwazin hê bêhtir yanî diya Cûdî zaroktiya te. Zaroktiya min. Bê dayika te re. Hinekî tê ji temaşevana re vêjî. Em ê kêfxweş bin. Dema zarokbûna me dayika min gelek kar û ked dît û kêmanî dît û bavê min jî wilo. Dayika min. Dest dirûtina mekînê kir. Mekîne cil dirûtin, te'b dît me re û gelek ked û wek dibêjî dayik û keda îna cem me yanî gelekî zêde. Dirûtina mekînê jî ya dikir. Dirûtina mekînê kir û heya em mezin bû jî dirûtina mekînê ji me dikir û wekî din jî ji xelkê re dikir. Erê wela. Elhamdulillah. Dirûtinayê ne jê razî bûyî. Dirûtinayê jê razî bûn wextê em keçê ne em giş bûn bûk wê rihela me çêkir. Hemiya jî wê dirût. Ew rihela me wê gişayê ji me dirût û gelkî pê keyf xweş bûn. Keçikin hene dibêjin dirûtina destê dayika me em pê ne razî ne. Na wela ez dirûtina ca xwe razî. Hela we jî wê çêkir. Wê çêkir yanî yanî ca me elimî bû ser ino yanî ne ê anakê mitra çêdikin. Sê cam bê ne mitir. Hewlo me qiyas dikir û hew digo hew. Cana me me cilê me wê caw tanî wê çêd kir û bê go qiyasaytê me bistîne. Maşallah. Erê walla jî hatî bû came. Wekî dîtirê yanî ew tu wê nakê bêhtirî xwe dibêjin tu ya mezin bûyî tu ya. Na ez ji keça a biçûk e. Ya biçûk e. Ez dibêjin yanî ya biçûk. Ez pê ve pê ve bûm. Keça biçûk bêhtirî xwe bi dê ve şidandiye. Mezbût. Û ya mezin jî Dê pê ve şidandiye. Rast e. Ji ber yanî destê dê ye. Destê dê yî rast e ya. Keça mezin. Rast e. Ya piçûk jî şêrînoka vir dilê wê ye. Erê wele rast e. Erê wê tim. Vêce ferq û cudatî di navbera te û her du xwehê te de. Em pêş Ya dê re çi bû? Em pêş xwe bûn yanî dayika me gor golo danûstendinayê me rê xwedîkirina gojmer kir. Gelkî piçkî wilo qesawet pêr hebû bes ji bo me bû. Me ewe jî me fêm nedikir. Me em zarok me nizanîbû, em cahil bû me nizanîbû bes piştî em mezin bû me nas kir bê ca me çima ev piçikî wilo eşkî pêr hebû. Me zanîbû ku ev giş edeba ku di me û em pê razî ne û em gelekî pê serbilind bûn. Erê wela. Û em jê elimîn gelek tişta jî. Em elimîn dirûtinê, em elimîn tentenat, elimîn şolê morîka. Me çê kirin e. Heya ê şolê ta me giş em jê dayika xwe elimîn. Jê elimîn we çê jî kirin. E e me çê kirin jî e. Erê wela. Yanî ew di wa roja de ji xwe te got em yanî tu bikê nekê we delaliyê xwe lê dikirin. Ekîd me delaliyê xwe lê dikir. Leyîstin we li pişt xwe jî nedimeyzan we alîkariya wê kar jî nedikir. Xwedê ez çûka keçika bûm dayê min do wek tu bê zanok em zarok bûn em tim derve bûn. Em dinya xweş bû em derketin derve em zaroka dilîstin ev xanîk malîka dilîst bûka me dilîst cara digot werin malê em pişkî me xwe serê xwe eş dikir. Erê wela em zarok bû eqlê me wê çavê. Elî tep dişoxilîn. Digot me dermanê we bidin we. Erê wela. Û li we jî nedida. Na na derman nedida. Bes tenê gotin bû. Erê gotin digotin beşê xwe me nedanî. Erê wela. Temam piştî tu hatî malbata xwe, te çi ji we qewêtiyê dayikê? Xwedê min qewetê Te çiqasî de bi kar anîn ew qewêtiyê? Xwedê wextê ez mala bavê xwe derketim û ez çûm mala malbata mala zilamê xwe. Dayikayî bavî na em li em çûn ez çûm gunda ez ji bajar çûm gunda. Te ku neke mero hîn nizane aliyê gunda û karê gunda bes ez xwe min ji xwe li wan nerî. Û ez ji wan bêtir jî ez belişîm. Kar û şixwêl hevîr kir, min nan lê xist, ê tenûrê, ê sêlê. Me bexçe da tanîn, me wek tu bêjê av di gund tune û me av ser bîra me tanî. Me eşêv kir, me pembo kir, yanî çi çi bixwaz me kar kir. Heya pez jî. Lîstik çû. Lîstik çû ja bû. Emel. E bû kar. Erê wele. Te nikarî wuz bêz nayêm jî. Erê wele. Yanî yek Xelas em. Keçik delaliyê xwe li ciya xwe dike. Xelas her ku wek dibêje îşetekê dikeve îşetekê divê xwe bike wek wek wana û û şîretê got de cam û bavê me jî li me dikirin. Em gor şîretê wan bûn. Erê wela û elhemdulillah. Hê lehzatin hene dayik carna wextê ji qenciyayê kî re te got qiswet. Ewaya ewaya wek edeb bû. Erê qiswet û edeb. Em bê qeswet bû bes ne qeswet bû ewaya tirsî ser me bû. Dihate xuyakirin qiswet. Bes şîret bû ji xêrê re bû ji xêrayê te re bû. Erê heya ana şîreta bê mala xezûrê te û mala yanî giş wilo şîreta cam bavê min dike. Erê wela. Yanî wextê tiştin bi te re xira dibûn te dît liqayî karê giran jî hatî. Tiştî ji ciyadê ve qetihayî. Tu liqayî karê giran jî hatî. Ez karê giran dikir. Em ê got nekiribû jî min kir. Ew karê giran got wilo tu diwestehayî. Tu ew şîretê ya dê. Tu tanî ne bîra xwe. Erê wele min tanî bîra xwe. Min digot ew delaliya gostê de bû. Min karê kar nedikir. Yanî hedê ez mezin bûm û xwê min hebûn. Ew çûm du wan ne tişkî ez jî tedî ez çûm malbatê mala Xezûra. Û karê wilo tê bê zehmetî min kir min nekir. Ez bes wextê ez çûm malbatê mala xezûra em kar kir. Erê û ez elhamdulillah yanî em ez bi wan jî gelkî kêfxweş bûm û yanî ez ez bûm wek wan û belkî ji wan xerabtir ji alî kara di û hemû tiştî de. Û xwe li kara kir bela yanî. E û bela ne bi kêmanî. Yanî karê ku destê te de te dî manî ser ziman jî carna karin tu bikê nekê efewî bê kî re xira dibê. E rast. Cara di yek çêtir dikê. Erê. Yanî wexta xira dibû tu xwe jê dida paş yan te got vê carê zê çêtir kim Na na. û tu bi ser ketê Na dor de. pîtka zaroka min jê re got ez dixwazim nan çêkim. Min nan ji min re gotê hevîr wilo bike min carek di do heya mir zebitî û nan xwedê giya 4-5 cara heya mir zebitî. Kete tenûrê de. Erê wele. Heya ca mir zebitî û baş bû. Erê mielimîn gelek tişt e. Yanî heyat însan dielimîn hemû tiştî. Rast e belê. E mala baba jî vava jî û mala xizûra jî. Belê. Erê wele. Keçikê xwe te çawa? Xwedê keçikê min pênc keçikin û du kurê min yek şehîd e û yek jî ana biçûk e sax be şehîd namire. Keçek min ana rêveberiya saziya malbatê rêveberiya asayîşê ye. Keçek min jî ne li vir ew jî winda ye û keçek min jî dextora dixwîne sala ewilî camia ye. Yek jî a niha ye û ê min keçik û lawik cêwî ne ê heftan e. Xwedê emrê ya dirêj kê. Sax be. Em jî wek dibêjin derza dê û bava dimeşînin, derza dê dimeşînin. Rast e. Bavik didê kur, kur jî didê nifşê nû. Erê rast e. Û dayik jî nefse şî yani. Welleh wilo ye. Dayik didê her kesî vê cih. Ekîd. Ekîd dê dê medreseyê. Dayik didê her kesî yani. Dê medreseyê. Sînor nahêle yani, sînor çê nake yani. Yani bavik dibêje bila kurê min ji min çêtir bê. Rast. Bila birayê min Ez û birayê xwe kem bes bere kurê min ji min çêtir. Min çêtir be. E. Bes dayik ne wilo ye. Na dê. Dayik didê her kesî. Didê her kesî. Erê wal. Dayikê xêr û bereket. Erê ekîd e. Bê dê dibistan e. Rast e. Wilo ye. Erê. Taba dayika me mir dît ne hindik bû. Vêjin haya dê çi xebarê wê ne çi dikê. Xwedê dayika min nexweş li erdê ye. Dilê Em xwedî gelkî pê derkevê. dêşin. Erê wala em dê xwedî Saeta te derkevin. xweş. Em gelkî pê dêşin û yanî ez qala yê dibim nava min diperite. Xwedê şefayê lê Erê wala bişkêne sax be înşallah. înşallah. Her çiqas em lev dirûnin jî yanî wextê min dayika newêne cem xwe, behsa bîrayînê wan nekin, behsa karê wan nekin, behsa keda di ber me de dayîm nekin, Erê. em wê çaxê Fiqê wan kêm e. li keda we xayîn dikevin. Em gelkî Yanî gereke mezbût. timî jî Em li tim ser qala zimanê wan li ser me bin. zimanê me bin. Belê rast e. Taban çi divê em ji bîr nekin. Belê rast e. Em bi Erê wa wala. hatine dinê Xwedê erê bi û wan hatine bîrayînê din. wa jî em tecrûbe digirin rast e. Xwedê tecrûbeyek baş min ji ca xwe girtiye. Erê wala. Yanî keda ku ca min kir, kêmaniyê ku ca min dît û kur kêmaniyê dît jî wek dibê feqîrtî berê hebû ca min gelkî ber xwe da. Yanî nehişt ku zarokê wê na ebe têkev kêmaniyê de. Em jî wek ca xwe kar kir di mala xwe de û di karê malê de jî dirûtin kir û ta çêdikir ev ê ser sîxekî di sîxa û tentene çêkir û em jî wilo elimî ji ca xwe û wilo jî elima qîzê xwe. Erê walla. Ji xwe yek vêce wexta yek bi kêfxweşî zarokê xwe jî bi firê dixê. Erê. Ew terbiyeta ya dê dayî me. Mezbût. Yek bi zarokê xwe re jî. Bi zarokê yekî jî jekî qebûl dikin, zarokê yekî jî nacih dibin. Yek çiqa kêfxweş e. Gelkî. Yek dibêje baş e yanî tebe diya min mir dîtî bavê de neçû. Yanî ew tebe bavê de çê go yek heqê dayikê dixwe. Rast e. Yek biya dayika xwe nake. Yek zarokê xwe jî bi firê dixe, yek kêfxweş dibe bi rastî. Rast e, eyb wilo ye. Xwedê emrê zarokê te ji te re dirêj Sax ke. be, Xwedê ji te razî be. Û Cûdî jî ti cara namrê dilê gelê xwe de her sax e. Em Û înşallah em jî sax bin. minetdarê şopa wan e û em soz didin ku em jî bine şopdarê riya wa ku ji me re hiştî û canê xwe ji bo me dayî. Em dibêjin ti cara namirin. Dilê her gelî de sax in û di çavê me de jî ronahî ne. Em jî dibêjin malî ava. We ser serê min hatê, Xwedê ser çavê min razî hatê. bê Sax û bê, Xwedê ehlen Teala û emrê ya sehlen. dê jî dirêj kê. Amîn. Silavê me jî Sihet ji û ya dê re afiyet hene. bica me. Sax bê. Sax bê, ser Xwedê serê min zarokê te hatê. ji te re bihêlê. Sax Sax Xwedê bê ji te gelek razî ser spas. serê min û ser çavê min Ser û hatê. çav neyşin Ser malî Ya ava ehlen û gelek sehlen. spas. Sax bê. Merhaba. Hele ser çawa sax bî çawayî. Wê xwe ji te razî bê rehmendê û bavê te. Karî navê xwe bidê naskirin? Ez Leyla Umer Silêman im, ji taxa Hilêliyê me, ez hevseroka Komîna Şehîd Şevger im. Wey ser çavê min, ser serê min. Te îş mezin kiriye ji te kerem ke. Sax bê Rebî. Ser çavê min Leyla. Sax bê. Te ve, bi karê te ve. Sax bê Rebî. Goreva te girtî ve. Sax bê Rebî. Sax bê qurban. Em ji xwe te got ez rêvebiriya komînê me jî. Em ê ji komînê dest pê kin. Ji ber tiştê te ser hev gotî jî bi hemaseke zêde te xwe cih dida naskirin. Em jî kêfxweş bûn. Em jî kêfxweş in hatina we û em eyda cejna eyda qurbanê jî li we pîroz dikin. Gelek spas û em jî li we pîroz dikin û bi xêr û silamet jî me derbar jî kir. Sawê gelek spas. Em dixwazin hinekî behsa karê xwe yê komînê bikê Leyla. Bi rastî wek taxa Hilêliyê wek ev ez hevseroka komîna Şehîd Şevger im. Komîn esas e, komkirina milet e. Nêzîkbûna milet li komînê xwedî derdikeve. Em wek komînê komîtê me hene. Lîcanê me di komînê de hene, meselen komîtê me yî silhê hene, ê me yî aborî hene, ê me yî tenduristî hene, ê me yî parastinê hene. Hemû komîte di komîna Şehîd Şevger de hene û bi rastî bi arkê xwe dirabin îro. Yanî çi bê ser milê wana kê texsîr nakin. Wek komîn meselen civat e, komkirina milet xwe kom dike. Weke niha di komînê de ezak çêbibê rastî. Em bi wê bi wê ezayê em pê dirabin. Meselen em çarik in milet bi me re alîkar e. Meselen yekî feqîr emeliyatek jêr lazim bê di komînê de em em deng didine hevalê xwe, komîtê me hene bi me re derdikevin em wê îlacê bi wî kesê feqîr re dikin. Wek komîna Şehîd Şevger em bi arkê xwe em û lîcanê xwe dirabin. Saeta we xweş. Wek niha eyd tê em roja eydê ji xwe em diçine goristana şehîda, roja di pey eydê re em lîcanê xwe ava dikin di komînê de. Em derdikevin ziyareta malbatê xwe yê şehîda destpêkê û em derbasî malbatê xwe yê welatparêz dibin, em derbasî malbatê xwe yê sîr dibin. Wek komîn ev arkê me ye. Bi rastî taybet komîna Şehîd Şevger bi rastî wek taxa Hilêliyê serkeftî ye. Gelek spas, serkeftin ji kar û xebatê we re. Ji we re jî. Yanî te behsa dilgirtiya kir, şervanê me yî got Bûne Stenbol ji Rojavayê Kurdistanê re girtiyê me yê ku derketin di vê taxê de. Ji bo pêşwaziya wa bi dayikê wa re heta çiqasî weke rêvebiriya komîna Şehîd Şevger. Heta çiqasî hûn ji wa re bûne sîwan, alîkar, we çi alîkarî da wan nake? Di milê manewiyata de taban. Bi rastî ji aliyê manewî ve jî em diçûn ziyareta malbata xwe yê îsîr dikin. Di taxa me de îsîr hebû. Di gotinê de Ebdirehman Ebdilxenî navê dayika yî Şerîfa bû. Bi rastî gelek caran em komînê kom dibûn wek dayik, wek zilam, wek meclisa taxê jî, wek hevalê me yî musteşar jî bi me re dihatin. Me çû me ziyareta vê malbatê dikir. Hem ji aliyê madî ve jî û hem ji aliyê manewî ve jî. Saeta we xweş. Bi rastî me alîkarî pê re dikir. Bi rastî vê dayikê jî moral, me moral ji vê dayika esîr digirt. Bi rastî ku ez diçûm em derbasî cemê dibûn wilo bi raheteke kêfxweşî dida me. Min lê dimeyzand min jê re jî digot, min digot ca Ebdo welleh em ji te moral digirin. Bi rastî moralê gelkî xurt bû. Û wek komîn wexta meş dest pê dikirin ji bo esîrê me em derdiketin. Ji xwe esîr ê me hemika ne di ber me de, di ber vî welatî hemika de bûne êsîr. Yanî ne di ber komînkê de tenê, di ber vî miletî giştî re. Roja derket em çûne dewara ya bo Yûsif pêşwaziyayî. Me pêşwazî kir heya me yanî devê deriyê malê me jê re şahîk çêkir. Me şahî çêkir miletê komîna Şehîd Şevger bi rastî kêmayî nexistnê de. Hemû bi wan re bûne alîkar, şahîk ji xort re çêkirin û em jî kêfxweş bûn, malbat jî bi me re kêfxweş bû. Saeta te xweş. Saeta we Rastî jî karê ku hûn dikin em jî ji dil û can we pîroz dikin û em jî dibêjin înşeallah şervanê me yê ku di girtîgeha rejîmê de Serbest hatine berdan bi ked û tekoşîna xwe, bi wê hêza ku wa hêz da me û derketin, em dibêjin înşeallah ê mayî jî serbest bêne berdan û çavê dayikê we dewsa rondika bibine hemû ronahî û ferehî. Û em jî ji bo kar û xebatê te jî serkeftinê dixwazin. Em dibêjin karê we jî pîroz e. Serkeftin vê yan jî qewet vê yan jî ev qahêza ku we hevdûgirtî we bi dest xistiye. Em dibêjin me jî moralekî xwe ji we girt û ez dibêjim gelek gelek spas. Bixwazê di dawiyê de silavê xwe ji kê dişiyêne kerem ke. Bi rastî em destpêkê de em silavê xwe ji serokê xwe re dişiyênin. Ji Rojava heya li cihê ku niha serok lê em dibêjin îşa Allah serokê me di nav me de azad bibe û em ji malbatê xwe yî şehîda re jî em serkeftinê dişiyên, em vê şehîd namirê û çi kesê di va zindana de bêne berdan em şahîkê ji wan re çêbikin bi serkeftin bê. Em spasiya we jî dikin û em dibêjin saet xweş û destê hevala hemka xweş. Gelek spas. Gelek spas ji bo te jî. Malî ava te her hebî. Gelek spas. Spas. Belê şopînerên hêja û delal. Bi rastî jî îro em li taxa Hilêliyê bûn. Me mêhvandariya xwe bi dayikê xwe re qedand. Me dayikê xwe dîtin, dayikê me jî gelek êş û azar anîne ser ziman. Gelek destkeftî jî ê ku bi dest xistî bi saya dayikê xwe me jî tecrûbê xwe ji wa girtin û me jî diyarî we kirin. Em îro jî cem xwişka xwe Leyla bûn. Leyla jî xatirê xwe ji we xwest. Destê me jî ji Leyla nabê û destê me timî ji temaşevana jî nabê. Bes cardî em ê vê heftiya bê înşeallah li pêşberî we bin. Niha jî mê xatirê xwe ji we bixwazin. Mîne di nava xêr û xweşiyê de bi xatirê we.